Baş e evê biraderê me yê Apoçî. Em qurtek qehwe vexwin, qirika me ziha bû. Ev biraderê me yê Apoçî bahane û hicet û didin PKK û hebûna PKK li Başûrê Kurdistanê. Kurdistan yek perçeyî ma Kurdistana mala Berzaniyê ma nizam çi van derew merewê hanê. Xem nake. Dîsa wek we. Wek we hûn rast axivin. Ez wilo li gorî we biçim xem nake. Ez bo nikarim a qez xwe jî dikarim xem nake. Baş e hey bê bav no. Hûn ji PKK re qebûl dikin were da Başûrê Kurdistanê dagir bikin. Hûn wekî hêzekî dagirker, rêxistinekî dagirker lê nanerin. Baş e. PKK çima wê çepê Tirk û van yanî el û epê dewleta Tirk ê çepgirî ê genî ê kufikî bîne Başûrê Kurdistanê. Yani ana em û PKK û em xwe bi xwe niya xem nake em Kurd in. Yani kî çi kiriyî diya çepê Tirka werin ji min re behsa dagirkeriya dewleta Tirk a Başûrê Kurdistanê bikin û li dijî dagir. Ev çepê Tirk ev partiya Maoîst, komûnîst, nizanim Kerrafî, Quzelqurt eva a Tirk. Bere her li Dêrsimê, li Bîngolê, li Sîwasê, li Hîlwanê, li Sîwerekê, li Amedê, li Stenbolê, li Enqerê, li Îzmîrê, li Eskîşehîr, li Konya bere her li wir. Her li wir li hemberî dewleta Tirk rawest. Ne ji min li Başûrê Kurdistanê berxwedana xwe û şoreşgeriya xwe û çepgiriya xwe ya Maoîst û komûnîst ji min li ser me pêk neyînî yanî. Em ne Kurd ne bi hewceyî vê rêxistina hanê. PKK ne tenê yanî ev kurmê hanê, ev mîkroba hanê ku di nava PKK de ye, êdî çiyî ji min çepgirên Tirka aniye wê Başûrê Kurdistanê li hemberî dewleta Tirk şer bike. Bere wan bê PKK bere derfetê bid wan, sîlah bid wan lê li Bakur naçe, PKK naçe Bakurê Kurdistanê, naçe Bakurê Kurdistanê şer nake, bere sîlah bide çepê Tirk. Şervan û perwerde bide çepê Tirk, bere çepê Tirk vê jî nake. Na wê bîne li Başûrê Kurdistanê alîgirî û piştgiriya PKK bikin li dijî dewleta Tirk a dagirker li Başûrê Kurdistanê. Ji wilo pîstir, ji wilo qebhettir, ji wilo gemarîtir, ji wilo yanî dagirkertir, ji wilo xiyanettir di dinyê di dîroka Kurd û Kurdistanê wedîtî ye. Wedîtî ana yanî ez çi bêjim yanî tiştekî pir ecêb yanî. Qebhetekî tew hew wek wê hebe ha. Tune tune. Wek wê tune. Ku tu rabe hêz û grûbên çepên Tirka li Başûrê Kurdistanê bi cih bike û derfeta bid wan û imkan bidin wan û xelas. Ew jî bibin hêzekî dagirker li gel artêşa Tirk. Bibin hêzekî dagirker li gel rêxistina Xapoçî a dagirker. Û ja çend kevirên ku Kurda piştî heqwasa sal, 50, 100 sal ji Şêx Mehmûdê Berzencî, Şêx Mehmûdê Hefîd û heta roja îro Kurd ev bi dest xistine. Qîma PKK nayê û partiya Maoîst û Marksîst û Komûnîst nayê wê werin wê jî xera bikin û bikin diyarî ji dewleta Tirk a dagirker. Baş e, ji bilî vê şiroveya hanê ka wê Apoçî bi çi şirove bikin? Wê Amed Dicle û Medenî Ferho û nizanim kî wê çi bahane û çi şirove ji vê rewşa genî û kembax û dagirker û xiyanetker jê re çi şirove wê çi bahane jê re bibîne? Deberê bibîne.